Niha jî birêz Mistefa Şêxo çalakvanê Kurd ku di warê belgekirina binpêkirinan de kar dike mêvanê min e. Mamoste Mistefa dema te baş be spas ji bo beşdarbûna te. Ev kesên ku têne girtin û revandin nexasim yên ku di vê dawiyê de rewşa xwe teswiye kirine, çareser kirine yan na? Eger rewş çareser kiribin sedem çi ye? Careke din du car û sê car têne girtin û revandin. Birêz Mustafa, nizanim eger tu dengî min dikî yan na? Belê belê. Şev baş te temaşvanê Şev cara baş. mamoste. Belê eva ji roja yekemîn heya niha bûye sora yani çiştkî ihtiyadî normal li cem Efrîniya roj bi roj bên girtin û tên binçavkirin. Xwe niha xuya kirin wek niha raporê xuya kirî rapora Rêxistina Mafên Mirov a Behdîna Dêrswanê, Memila Basûfan, Misteşwîra, Dargirê tu gund yanê hatin binçavkirin. Hebûna hemî wed'ê wan hatî teswiyekirin. Yanê ji berê meselen wan wed'ê xwe teswiye kirî bi fesaîla re. Cem emniyetê fesaîla. Wan li şerta eskeriyê dibîn na carek din wî teswiye kir. Yanê her cara ji vana nekim dû sê cara hatine girtin û hatine berdan û wed'ê xwe Baş e teswiye dikin. Birêz Mistefa ew kesê ku li li cem şerta eskeriyê rewşa xwe çareser dike teswiye dike. Careke din tê girtin û revandin? Belê mamoste wek wene niha me we mamila xwe ya kirine bere carek din hatine girtin welayê xwe teswiye kirin ji serê gund heya paşê gund ê ji 18 salî heta 80 salî yê welayê xwe teswiye kirin û carek din hatin girtin. Bawer kiyan carek din tên girtin. Sedem jî çi yani her carkî tên girtin yani em nizan çima tê girtin tala me tê teswiye kirin welayê wî tê teswiye kirin û ew ê Nirxê ewe xwe didê yanî heq dide ew didê yanî fidyê didê ew xeramê didê. Çima carek din tê girtin? Yanî meselen ew ê misteşîra nawa xwe ya kirine. Belê. Ev berê hatine bi girtin. Berê gotî eleqê we têkelê we bi komîne re bûn. Hatin girtin û carek din hatin girtin. Bi destê bi destê fesaîl hatin girtin. Niha destê şerta eskerî tê girtin. Carek din destê Şerta medenî tê girtin, car din bi îstîxbarat Tirkiye tê girtin. Yani ev çi sedem in nizayîn serê hevê de heta niha ev vê heyva yani gelek serê vê heyvê de heta niha hatin girtin yani hejmarek zêde hatin girtin. Ne kêmtirî teqrîben heya niha em di 18 mehê ne 45 mere hatî welatiyên Kurd hatine girtin bi tev pîreka û jinava. Yani ev muşkilak yani. Baş e mamoste Mistefa ew komîta Reddul Mezalêm vegerandina mafan rawestandina binpêkirinan dibêje karê komîteya me ew e ku em binpêkirinan rawestînin eger sistemkariyek hebe em rawestînin eger binpêkirinek hebe em rawestînin eger mafek hatibe xwarin em ê ji wan re vegerînin. Ew komîte çi dike? Mamoste ev komît nika yani karê xwe xweş bike gerge heya niha ewqatet fesail ew fesaila hemî tê de hene. Yani her fesilakê yek ji rid mezalê Hemzat e, Emşat e, Ehrar Şam e, Feyleq Şam e. Yani gava ji wan endam ya unsurek binpêkirinê tê dikê êwan di rid mezalên de hişgiriya wê fesilê digirê. Û heya niha jî yani mixabin lijin rid mezalên Kurd tê tune ne. Yani wek ev Efrînî dibêjin defa wan e gupale wan e yani yani ew ewna qadî ne hin qadî ne û hin jî ew in yani mihamî dîfa ne. Yani çawa ê bibe yani meselen Kurdek eker gilikê nikane girikê ditirsê ji wan. Gava yekî Kurd bê yekî ji Efrînê bê lijin dirid mezanê min de hebe hêkanî bê serbest herê gilikê. Belê. Carna lijin dirid mezanê dest karê xwe ra dibe yani meselen ê gundê Kîmarê binpêkirin hatin kirin xeber me dayê Pê rabû yani mesela aşiyê sedî 60 ew zulmê li ser navçeya aşiyê hat kêmkirin lê temamî ra nabê ji ber ku hemî di bin zextê de ne. Yani elma yebdu û cîhatin hene nêlin ki lijin dirdin mezalên dewra xwe rola xwe rin bilîzê ew jî rola xwe na nikan bilîzin ji ber ku Kurd tê tune ne. Yani hêviya me Kurd tê de hebin, Efrînî tê hebin, kanîbin piştgiriya welatiyên Kurd bikin. Belê. Baş e birêz Mustafa. Belê, di raporta me de jî hat, her rêxistina mafê mirovan jî belav kir. Li Helebê jî yanî hejmarek mezin ji Kurdên Efrînê li Helebê hene, Şêx Maqsûd Eşrefiyê. Beriya demekê du welatî, welatiyek û xwişka wî hatibû girtin. Çarenivîsa wan çi ye? Sedemên girtin û binçavkirina wan çi bû? Mamoste çawa çawa li Efrînê tu tuhmet cahêze no têkeliyê wen têkelê we bi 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 PYD re heye têkeliya we bi QSD re heye li muqabilê danîştê din li alê din li Şehbayê û li Helebê jî tuhmet cahêze têkelê we Kurda bi Tirka re heye û têkeliyê we bi Artêşa Azad yan Ceyş Wetanî Sûriyê re heye. Yani tuhme em Efrînî ne li wir xilas dibin, ne em li wir xilas dibin. Tuhme cahiz e. Wîn têkeliya we bi Ceyş Wetanî Sûriyê re heye, tu kê biçe Efrînê, tu derê Efrînê, tu îtîsal dike bi Efrînê re û li Efrînê jî dibîn wîn pêwendiye yani telefonî Şaba dikin û ilmen yanî xwedanê wan jî li wir hene, wan jî li wir hene yanî malbetek merê xwe li Efrînê jî hene, malbetek li Şaba jî hene, li Helebê jî hene. Yanî neçar in yanî îcbarî ne ke telefîn kin. Her du îtiyamê wan cahêz in. Belê. Baş e birêz Mistefa yanî eger em behsa pêla vegerê jî bikin tevî wê yekê jî yanî wekû em dibînin wekû ji me re tê Xelk vedigerin tevî astengî û binpêkirinan jî. Belê mamoste yanê ça yanê çiqa binpêkirin tên kirin lê pêla vegerê nehat sikinandin. Yanê ev eva îradak mekine ger Efrînî dibînin bi rixmî binpêkirin roj bi rojê hene û ew vedigerin. Yanê veger ew derman e. Ji ber ku doz li ser axê dibe. Doz ne li Ewropayê û li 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 derva dibe yan li derva rûnê tu doza behsa doza Efrînê bikî û li ser Efrînê me re girî bikî. Yani te dît berî vê malbetek vegerî 15 sal in ji malbet ji Efrînê dûr ketine vedigerîn. Û roj bi rojê vê xasan li Anqelê û ji Şiyê vê demê gerek vedigerin. Şiyê jî vedigerin. Şiyê jî berî vê sê çar mal vegerîn, Anqelê Senarê jî berî vê sê malbet vegerîn û li Mabeta jî û li hemî navçeyên Efrînê roj bi roj vedigerin. Yani ev Veger em wê pêlana texîrê demografî em dişkînin. Yani bawer yani mulahaza ke ciyên tê da Kurd zêde binpêkirin kêm tên kirin. Yani mesela jelkî Ebu Emr jê hatî ezil kirin teqrîben 60 malbet vegerî. Ew binpêkirinê berê kêm bûn. Ne neman kêm bûn. Mane tu çiqa Kurd zêde bibin di gundikî de Yan di navçeyê de Kurd çiqas zêde bibin, weqas Kurd kanin rola xwe bilîzin, dewrê xwe bilîzin, binpêkirin wan tê de kirin yan kêm kirin. Yanî hel di vegerê de ye. Ji ber wê de Efrîniya jî qirar da yanî biryar da ino veger ew hel e. Ji ber wê roj bi roj veger hene. Belê. Roj bi roj veger heye. Gelek spas ji bo birêz Mistefa Şêxo çalakvanê Kurd li ser zanyarî û beşdarbûna te.